Ahlen we sehlen. Berî belakirinê ji bo em ji wer bêjin me îsal 100,000 ton xam me hazir kirî ji bona cotkariyê xwe ji bo em xuta çandiniyê ji şimal Sûriye temsîl bikin. Heya îro me 49,000 ton me xirbal û taqîm kirî ana di embara de hazir ke em cotkariya bela bikin di kîsê nalon de yî 50 kîloyî dermankirî hazir em bidin wan. Me e'lan kir ji yekê meha daha em ê tov bela bikin li miletê xwe heya 31 meha 12 merkezê me vekirîn em bela bikin. Aliyata tov ke em bidin cotkariya diriya terxîsê rê. Kîjan cotkarî terxîsayê hebû wê bê çandiniyê pelkekê bidê li gor terxîsê nisba wî gendim çiqas e jêr derdikeve wê jêr bînê. Taban ew jî serê 60% ji terxîsê gendimê xuta ke qasî bixwaze serê 32% wê bidênê. Yani dolim 32 wê bidênê xuta terî bixwaze wê çî bidênê wê pelkê bîne şirketa Tetwîr Mujtema Ziraî perê xwe bide sihra tov 430 dolar e wê perê xwe bide. Sened qebdê bisînê mustewdiatê me vekirînê wê pê tovê xwe ji mustewdiata îstîlam. Belê, te behsa wê pelka hanê kir gelo ew pelka ew ê muzare were ew ê cotkar were gelo çi tê de yî? Gelo şirûtê wê çi ne rêzdar? Pelka wê ew cotkarî terxîsa xwe li cem çandiniyê çêkiriye hewqas erdî mirixese li ser bîreyê bîrayê heyê ki 100 dolim bê wê 60 dolim derkeve wê çandinî jêr dên 60 dolmî wî heyî wê bigenim jêr mesmohê qasî wê derbî 32 da bike hewqas tov jêr derkeve wê pelkê wê bîne bide şirketê wê pera bisînî wê bê tovê xwe bisînî yani gelkî sehlê. İsal me merkez gelek ava kirine merkezê me li her derê çêbûne li Cezîrê me li Dirbêsiyê vekirî li Amûdê vekirî li Hesekê vekirî li Qamişlo vekirî li Tirbespiyê vekirî li Tilelo vekirî li Dêrikê vekirî evana giştik me merkez vekirine kîjan cotkarî ke pelka xwe senet qebda xwe bîne wê di roja wê de tovê xwe bisîne hazir e di embara de yî û me li Feratê jî li Reqa vekirî li Tabka vekirî li Minbic vekirî li Dêrê vekirî li Kobanê vekirî. Bela dibe anha gelek cotkarî ana heza heya anha heya do 2200 ton me bela kiribû li cotkariya hîne iqbal li ser tovkê min hîn wexta çandiniyê berî meha yaza mintiqa me naçîne û hîna gelek cotkariya jî perê xwe yî berhemê xwe yî genim nesendine ji ber vî hawî heqî iqbal kêm e mustaqbel inşallah serê meha yaza wê iqbal zêde bibe û tov wê giştik here. Tovê me qasî heyî terê heyî intaca ê piriya wê ê merkeza bihûsî îkar dayî ev merkezaya merkezek behthî ilmî ev tov intac kirine ji kem de müteaqlim bi zurûf menaxiyê biyê ê mintiqeyê ê qasî heyî dûma yek heyî sê heyî şam ne heyî şam heft heyî bihûs ne heyî bihûs heft heyî 65 heyî baran heyî eva tovê me evane ê qasînê ê terî jî dûma du heyî dûma çar heyî dûma şeş heyî rojava du heyî rojava çar heyî rojava şeş heyî tayger heyî eldûn heyî ev tovanê me evana ev jî ê terînê ki cotkarî li gor teleba wî kîjan tovî bixwaze sehra wan her duya yekê wê di pelka wî dîne em ê wî tovî bidênê di embarê me dikişa de heyî kerem bikin. Belê rêzdar te behsa nirx jî kir û te behsa dolima kir her dolimek bê çiqas e muheded ji wê cotkarê hanê re lê di milekî din em werin gelek cotkar dema bi deyn dibin gelo îsal bi deyn hey ya na heta mûsim. Na îsal bi deyn ji cotkara re tune dibê ke neqdî bibin bes cotkarê ke eqdê bi saziya tov re çê bike ew hurriyet pê re yî karê neqdî bibe karê bi deyn bibe xutak neqdî bibe wê bi 430 bibe ke deyn bibe û 530 ev siher jêrdanînê îca bixwaze ew bi kêfa xwe yî ke perê xwe bide wê neqdî bibe xutak bihêle bi deyn ceme mana tune em ê senedê ji ser çêkin û bimîne heya xutan fatorayê bê em ê jê xism bikin. Belê. Rêzdar gotina we cotkarar çi yê? Ev kesê ku li me guhdar dike çi cotkarê hebe ku anha radya û rkêşê fêm guhdar dike û dişopîne û him jî aliya karê we nas bike gotina te ji wan re çi yê? Wela gotina min cotkarê arê tovnê dadikevin mintiqê tovnê hinek tucar çê dikin tovnê tevlihevin tovnê tu nizane saxî tê de yê îhtîmal teafin bakterî tê de yê nîmatode tê de yê eşab tê de nê ewî tovî bera dûrî wî herin toviyê saziya tov li gor meqayîsayê em mesûlê wê ne em bata wê serê sedî zêdeyî nodî 95yî em bat kamilê neqawa sinfiyê zêdeyî 99yî. Ceh tê tune, şofan tê tune, me eqimandiye bi tîpokonazol madde feal e ji bona ku tefehem tê çênebe yanî tovê me întaca wî wê serê sedî 20 bêtir bi ji ewê din ji nesaxî nakev erda wî mukafehe sibê nake lê ino eşab meeşab tê tune em ji vî hawî dixwazin sîqetan bi saziya tov bê û tovê saziyê bivin û pê erdê xwe bijîn.